Ji bo raya giştî. Li gorî peymana 29 Çileya 2026an li Rojavayê Kurdistanê pêvajoya entegrasyonê dest pê kir. Li gorî pîvanên entegrasyonê gelê Kurd wekî neteweyeke resen a Sûriyeyê hat naskirin. Lewra pêwîst e her karê ku tê meşandin li ser esasê pîvana hebûna Kurdan û Sûriyeyê bimeşe. Lê di dema dawî de gelek bûyer çêbûn. Ku vê pîvanê derbas dikin û binpê dikin. A herî dawî jî ji bo ku navê Kobanê bikin Eyn el Ereb hinek hewldan çêbûn. Di heman demê de hikûmeta demikî dixwaze ku vê siyaseta xwe di heman cografya kurdî de bisepîne. Ew dixwaze navê herêman biguherîne û bi demê re van herêman ji kurdîbûnê dûr bixe. Ev helwest li dijî peymana 29 Çileyê ye. Di heman demê de ev helwest li dijî ziman û nasname û hebûna Kurdan e. Ev helwesta han nayê qebûlkirin. Em Kurd in, zimanê me Kurdî ye û cih û warê me neynika çanda kurdewariyê ne. Pêwîst e hikûmeta demikî li hemberî vê rastiyê rêzî li vê yekê bigire û di warê qanûnî de jî vê rastiyê nas bike. Em wekî gelê Dêrikê ji raydaran dixwazin ku li hemberî me û zimanê me û dîroka me rêzê bigirin û em tu helwestên înkarkirina Kurdan qebûl nakin. Ji bo entegrasyonê bi ser bikeve divê hikûmeta demikî ji erkê li ser milê xwe bi cih bîne. Her wiha pêwîst e hemû gelên Kurd jî di vî warî de baldar be û hişyar be. Gelê me di van mijaran de tewzî nade. Gelê me êrîşên li ser hebûna xwe qebûl nake. Hêviyê me ew e ku her kes erkên li ser milê xwe bi cî bîne û aşîtiya civakî biparêze. Însîfeyeta gelê Dêrikê. Xilas. Hê xilas.